گنجێکی باژارê Mosulê her hefteyê 2 yan 3 rojan terxand ji bo jenîna Amîrê Kemanê di nava nexweşiyên tûjbûyên vayrosê koronayê da. Merem ji evî karî ew e ku bergîriya laşê nexweşan berz ketin û bi rêka guhdarîkirina mûzîkê û bi heman demda namekê bigehînte gişt hunermend û mûzîkjenan ku çalakiyên xwe car car li nexweşxanên vayrosê koronayê bikin. اليوم حضرت بال Evro ez nexweşxana şîfa amade bûm beşê nexweşiya vîrusa korona. Min nameyek gihan birayên xwe yê tûşbûyî bi rêka mûzîk û hunerê. Merama min ji vî karî ew e ku bergiriya laşê wan bihêz bikin û ez her du rojan carekê tên vî cîhanê nameyekê digihînim nexweşan ji folklorê Mosulê. Tûjbûyên vayrosê koronayê wesa diyar dikin ku ew pêdivî karên wesan e ji ber ku her demê ew guhdariya mûzîkê dikin, hestekê gelek xweş li cem wan durist bîtin û di heman demda êş û azarên xwe ji bîra dikin. هذه العوامل تساعد Ev kara alîkariya mirov dike, ta got mirov hest bi jiyanê bike û alîkariya mirov dike ku mirov ber bi paşerojeke geş û ron biçe û bi enahiya xwedê û mûzîkê hemû tişt wê baştir bibe. Rêveberê êk ji nexweşxanên vayrosê koronayê wesa diyar dikin ku mûzîk ne dermanê vayrosê koronayê ye. Belê bi rêka mûzîkê hestekê xweş li cem tûjbûyên vayrosê koronayê durist ketin û derûnê wî têk naçîtin. هذا مثلا العلاج بالموسيقى. Çareseriya bi mûzîkê ne çareseriyeke yekser e. Belê bergiriya laşê nexweş bihêz dike û derûniya wî aram dike û ev fakterin ku laşê nexweşan bêtir çareseriyê werdigire û bi lez çareser dibe. Mûzîk ne bi tenê bû nexweşiya koronayê mirovî aram diketin, belku her kesê çi nexweşiyek hebîtin, dema guhdariya mûzîkê diketin êkser aramî û rihetî li cem peyda bîtin û hizra azar û janên leşê xwe naketin. Kawa Emer Dengê, Emerîka, Mosul.